Ez Gehîn Sefer im. Ez xelka gundê Guherzê me. Zarokî niya min were li Guherzê dijîm. Guherzê bû min yanî xweşiya wê gelek e. Ji ber ku ez di Guherzê de hest bi azadiyê dikim. Yanî wekî komalgeheka vekirî ye. Cewazî navbeyna kiç û kurê de nîne. Yanî her şûlekê hebît, her hêwayeteka kiçê hebît, kurê hebît nefsî yekê her du kiçên bi azadî bikin bêyî ku rêgirî lê bihête kirin ji ber hindê yanî guherzê taybetmendiyeka mezin ya heye li def min sebra min lê tê. Çunkî dayik û bavê min mala min ya li vêr e û hem ji zarokîniyê were heta nûke ez ya li vêr e mezin bûyim hevalên min her ew niyê di zarokîniyê heta nûke em gelêk. Yanî nayê te wesifkirin xweşiya min Guherzê. Wekî her careka ez meselen salkekê li mal rakim çima di nav bîstanî de bi tenê wek kiçek tiriyek hebît fêqiyek hebît bînim bînime mal yanî ev e jî newek azadiyek e tu bi tenê bihê û biçî û hest bi azadiyê dikey çi berbest di rêka te de nebin ev e jî xweşika diya gundê Guherzê ye. Her cara ku ez van xelatê xwe paqij dikim bîra min li hingî tê teva wekî min ev xelate wergirtîn yanî demê gelekî dixweş bûn û ez bawer im careke dî dê xelatên baştir jî wergirim û dê ev bîr hatine nî bineve. Em sexbêrîkirina baxçeyê min xweşiyeka mezin dide min. Wekî ez bînim kesekî dî biçît ku sexbêriya wî bike bo min ya nexweş e ez hez nakim ne kesê mala min ne birayê min ne bavê min ji ber ku ez hest bi wê xweşiyê dikim wekî ez xizmeta gula dikim xweşiyeka bê sinor dide min. Silav çavê. Ne wext derçê? Wala dibîne gerîn çeke spas tu xwe bijî. Yasir Şu bir de böyle şu bir. Telefonu sen niye kendin? Burada. Nasıl? Geç bu korku ve kefki. Tu nedikirimî ji domacehekê do kes nekujît. Guneh e ew jî ruh e. Û te biçîne jor ve min tiriyê îna dî şoyîn û dî bawar. Bila. Evet, gidelim. Bu bir de ölçülü. Evet. Şu da ölçülü gelir. Evet. Size geçiyor. Gupti hasti u dersi jibay. Gel telefon gibi ha bu kişi kişi başına. Gupti ne? Televizija uçun lazım için. Şimdi bıraktım uçun biraz. Yok zahmet. Yok أنا ماشي جيت ما بس يمكن ما يشتغل نيتشن ما تشين راح يدرس كان Evet. Deste mi bideş. Du çorba çek. Me got hûn dizanin hemî nika kadinê cîhanê çawane taybetî Kurdistanê. Em ê rahênana dikeyn rast e çi qaremanî nînin çi serastê herêmê bît an serastê parêzgehê bît çi çalakî nînin em beşdariyê bikeyn. Bes em dê berheviyê xwe keyn dê xwe amade keyn berdewam dê rahênên xwe keyn. Eger hat û sibehê her tiştekê hebî doyê amade bin. Werziş tiştekê gelekî baş e her kesek hemî mirov pêdivî werzişkirinê ne. Her werzişek ku tu bikey ne îlla bê voleybolê bikey belkî tu çi werzişê bikey wê bikey tapapê bît, voleybol bît, basketbol bît, siyarbûna payskilê bît, xardan bît, rêveçûn bît dîf mirovî dîf şênet mirovî ku mirov şêt kîşkê biket. Tiştê hemiya girintir werzişê de bergiriya leşê mirovê bi hêz dixît. Bo nimûne ev vîrusê nûke balav hemî cîhanê seranserê cîhanê berê xwe bideyê. Eke tu berewerdiyekê bikey gel mirovê werzişvan ne werzişvan. Eke tu nûke sehkê berê xwe bide ku çend werzişvan vê êşê ketîna mirne. Yani eke hebin nisbek rêjeka gelek gelek kêm ihtimala nebî jî. Bes yê ne werzişvan tu berê xwe bideyê hin gelekî tê gencin yê ketî û pê mirî. Ev egerê çi bu çi zivirte bu werzişkirina wan zivirte ve demê tu werzişê dikey bergiriya leşe dê hêz kevît bu her êşekê bu her vîrusekê. Werziş saxlemiye, rewişt e, paqijiye, rêzgirtin e. Werziş jiyê mirovî dirêj tiyet, gencatiya mirovî têlît. Gelek spas bo vê gotinê min derbê hêja. Rastî jî me divêt em berdewam bîn. Bes ba yarî nayê kin ser sabê em pêdivî bi yarîgehekê ne ya taybet ku em şên berdewam bîn û her curekê diyê werzişê em tê de bikin. Û ev em yê li medresê dikin. Siwayê medrese bihêne vekirin belkî derfetê nedane me em bihêne vêre em neşên berdewam bîn. Ca em hez dikin bi me cihek bihête dabînkirin da em şên berdewam bîn. Cîlê dîf me da tê dayê berdewam bît da warziş nemirît. Em hez dikin bi me cihek bihête dabînkirin. Her careka ez bême di vî cihî de yanî bo min gelek xweşî çêdibin ji ber ku min gelek bîrhatinê li vî cihî heye û çi cara ji bîr nakim û ez çi carê peşîman jî nabim ku ev e xweştirîn cih e bo min. Ez mezin bibim jî bibime dan emir jî dê her min bîrhatin mîne digel vî cihî de. Ez Husnî Tahir Mihemed, mamosteyê qutabxana gundê Guherzê, rahênerê kiçê voleybola gundê Guherzê. Berî nûke min yarî kiriye bo gelek yana, yana Metîn, yana Duhok, yana Hewlêr, yana Şeqlawe, yana Ararat, yana Zaxo. Du sala digel yana Metîn me beşdarî di Qaremanî Erebî de kiriye û salekê bo hilbijartî Iraqê min kiriye. Ew jî me beşdarî di Qaremaniya Betra kiriye li Urdunê û me beşdarî di Qaremaniya Erebî de kiriye li Misrê. Ez wek yarîker yariyê de yanî ne wek tenê kaptenim. Heza min bo yariya voleybolê heye her wesa bo hevalêt min heye ji ber ku em gelek keyfiyet gelek beyn. Her wesa çinkî hemî gundiyêt min in ez gelek hez jê dikim. Her wesa ez hez dikim ya berdewam bim da ew cîlê dîf min jî re têt her wekî min berdewam bim. Ez ê vê hemiyê dikim wekî xwebexş çi dihat bo min çi ciha nayêt bes min ji bi hindê armancim ew ez Voleybola gundê Guherz û deverê pêş bêxim. Ez hez ji voleybolê dikim. Destpêk wekî hezeke min bo yariyê hebû. Min şiyan hebûn ku ez yariya voleybolê bikim. Her wesa wekî em zanîn hemî curê riyazê gelek ya baş e bo cestê mirovî. Her wesa bo mindê mirovî ku fikra mirovî safî diket, teşê mirovî sax diket, bergiriya mirovî bi hêz diêxît. Her wesa yanî nedîre belkî gelek baroktir vê gavê alemî yen lawab yê te dihatê wan ser riyazê ye. Ne şert e yanek derkevî ji min yanî bêj dem bû me yariyê bike dihatekî jê wergirim. Ev kiçê gundê Guherzê hemiyê di gundî bi xwe ne, kesê biyanî di gel nîne û jiyê wan a li teqrîben 12 saliyê 13 saliyê dest pê ket heta 30 saliyê jî me tey. Bes hincî biçiktir bin dê pitir min fişêt fêrê voleybolê ket. Me beşdariyê kirî qaremaniyê di qutabxana de yê di perwerde de. Û her wesa yanê Xula Kurdistanê ji de me beşdarî kirî van kiça. Û her wesa ez ya berdewam bim dê dîf min jî re cîlê dîf min jî re rêka min girin û dê her berdewam bin û werziş namirî. Ev e bû moyê sê sal ez fetra havînê ya bêhnvedanê çunke me cih ne me yarîgeh nîne em tîne yarîgeha qutabxanê dikeyn. Sê sal e berdewam em ê dikeyn wek werzê havînê bêhnvedanê. Heta nike bes biraderekê destekê cilka gel du tapa û torekê daye me ke kesê harîkarî nedaye me ne ya madî ne menewî. Wek yarîkirin li medresê ya berdewam e ji ber ku qaremaniyê di medresa têne vekirin rahênerê min bi xwe li dewamê li vê re diket. Bes wek ez çunkî ez ya texeruc bûm ez ne qutabî me bara pitirê fetra havînê ez têm riyazê dikem min wî wextê mecal heye. Gundê Guherzê em pêdivî yorîgeheke girtî ne, de em şên berdewam rahênand xwe bikeyn, çi zivistan bît, havîn bît, germ bît, serma bît. Em neşên û kel vêrê ser sabê rahênana bikeyn. Êk ji ber qutabxanê delîvê nadene me bes fetra bihênvedana havînê sê çar heyva delîvê diden. Ya duyê ji ber sabeya xirab e bo yariyê ser bikey. Çimkî çûk û piştên mirovî lê dikete êş, mirov neşê di berdewamiyê bidet. Ew rahênanê tu yarîgehekê tu li holekê vedikey, qaekê vedikey, dê pitir şê tu ser sabê bikey. Neşê hemî livlivîna, hemî rahênana ser sabê bikey. Hatin û çûna me mideribê me bû me ruxsetê ji midîrê medresê wergirtî û Spasî ve gelek spasiya midîrî dikin ku rê kir dete me rastî jî yanî evel kêm ciha ya hey ku medresek bîte cihê riyazê fetra bihên vedanê de. Êkê ji wan yarîkera ku me hebî me hey em şên pişta xwe pê germ kin û firê kin bo yana biket. Êkê ji wan gehîn e. Ew jî dibêjinê bilinkena dibêjinê refa yanî tapê bo yarîkerê hemiya bilind diket. Ew ya baş e ew ê berî nûke ji yariyê kirî bo yana Amêdgê. Yariyê kirî beşdariyê di xula Kurdistanê de kirî, xula Iraqê jî de. Destpêka min bo riyazê ez 15 salî bûm. Min li medresê Qoremaniyê di Seha Meydan de beşdarî kiribû bo berîtê. Min du sala kiriye bo muntexebê Amêdiyê jî min kiriye. Piştî hingî ez li beşdarî bûm di Qoremaniyê di voleybolê de li medresa her wesa bo muntexebê terbiya Amêdiyê jî. Piştî hingî bû şebaba, piştî hingî Nadiya Amêdiyê hate vekirin. Em ez û gel gelek hevalên min hatine hilbijartin. Me bo Yana Amêdiyê kiriye û berdewam jî yarîkera Yana Amêdiyê me heta nike. Ez hîvîdar im yê berdewam bin ser werzişa xwe. Regezê me çi cêwizî ne gel regezê nêr. Berûva jî ewan jî mafê hey beşdariyê di hemî werzişa de bikin. Bar bike hem mala min hem gundê min. Yanî ez yanî ez hemî gav dibêjim spas bo Xwedê ku ez ya guherzî me ji ber ku jîngeheke vekirî ye. Yanî kuç bît kur bît yariyekî biket dîf şiyanê xwe ku çi yarî hez jê diket şê diket yanî azadiyane. Heger kes nebît piştgiriya min biket malda kes rêgiriyê li min naket yan jî zoriyê jî li min naket ku bêjte min tu nakey an tu naçî voleybolê bikey. Elhamdulillah heta nûke min çi rêgirî nebûne. Çend tîya xweş e bo min ez vê zembîla tirî rakem û li nav hevala bigerînim. Her çend e hindeka xwar û hindeka nexwar bes dîsa min li ber wan gerande ve ber ku min viya bizanin tama tiriyê guherzê tameka geleka xweş e. Voleybol hevalêd min xwezî ez hemî gava gel we da bame. Xwezî temen rêkê bidete min ez bişêm berdewam gel we bim. Xwezî temen rawestît û berev pîrbûyînê ve neçîn û em her bişên berdewam bîn gelêk da. Êvarî û şevên gundê Guherzê xweşiyeka bêsinor in bo min û em berev tariyatiya şevê ve çîn.